KPSS bellî bû. Tamam tamam vaz hatim li ber bilgisayarê me lê dimeyzênim tamam vaz vedikim. Te çend stand? 98. Te 98? Aha çiqa kêfa me hat. Maşallah ê tama te çê vêna xwe. Na henî te digot ya te digot KPSS ne xema min e tu hîç ne dişuxulî jî ji ber wê min ew kir. Yanî ewqa me pirs ji te dipirsîn te gûyek jî nizan yanî te tiştek nizanbûya erê erê ji ber wê ez piçekî şaş ser xêrê bê ya te e ser xêrê bê. Heh vaya em jî vebû. 57 Min 57 standî. Aa Nalo tiştek nabe ji xwe KPSS ne ne xeman bû ez li marketê dişuxilim ez qasiyer im ez ewqa 17 milyar meaş didine min asgarî ücret ê vêga ez bûbûne memûr ewqa ê pere dabûne min ez ê xera bûbûne lo. Erê ez heft roja ser hevdî dişuxilim ewqa şev û bi rol marketê dişuxilim ez bûbûne memûr pênc roja tenê zê çûbûne îş hîç ne baş e wilo ez hînî wê nebûm erê îndirim çê dibin carna ew îndirima pêşî em dibînin ha zaf xweş e ji xwe KPSS ez nedişuxilîm kî ez şev û bi roj weke kûçka nedişuxilîm tamam tişt nabê ya te ser xêrê bê tamam. İşê me ya. Ez marketê kasiyerim.